Serok Apo azad bikin. Serok Apo ev 23 sal di zîndanê Îmralê de li ber xwe tê. Yanî ji bona gelê Kurdistanê li ber xwe tê. Serok Apo ji bo gelê Kurd xwe bandar xwe. Ji bo em bêjin hemû pêkhatî heyî ji bo mirovetê li ber xwe da. Ji bo yeke berxwedaneke bê hempa kir. Û îro hûn dibînin, îro hûn dibînin rejîma faşîst ya dîktator îro di ortê de têk diçe. Gelê me gerek vê bibîne û gelê me gerek heta dawî li hemberî şerê taybet. Şehîd rojin pêşerojin saxin di dilê me de ti carî namînin. Şehîd namînin. Derê da avakirin û ev îro Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Sûriyê di navbera hemû pêkhatiyan de îro li ser erdê dimeşe. Ji bo yekê gerek e em faşîzma dewleta Tirkiyê ya dagirker wekî Erdogan û Devlet Bahçelî her du bijî ji hemê re. Nêvî Şemsê ye. Ez nijdê Silhê de me. Û em ji bo serokê xwe hatine meşê ye. Û emrê min 60 sal e û nivê min dêşin, piştê min dêşê, dîst min re heye. Û em serî serokê xwe dernekevin, wê kî derkeve? Em dixwazin serokê me zindiyane derkeve. Bes e, bi xwe sal girtine, girtine mabênê çar dîwaran e. Ma te dî serokê we têne girtin, ma serok têne girtin, çima serokî me berre nadin? Em dixwazin serokî me were berdan, ew jî nêv me de jiyan bike. Û saeta giyan xweş be me çi re girtin, dijmin çav têr nebû. Dijmin Kurd kirine hedefê xwe, nexwestin Kurd hedefê xwe gin, lema serokê me girtin na Kurda tineyî bikin. Bes Kurd nabine tineyî. Kurdê me li her derê jiyan dikin, bira nabê Kurd roketîne. Di mewziyan de şer dikin, li mewziyan sekînî ne, li kolana sekînî ne, em li kî derê jiyan dikin. Kurdê me tineyî nabin, bira dijmin çavê xwe rind vekê li me binêrê. Em Kurd in, em serbilind in. Kurdê me ku yekî li kê derê be, em nav û dengê xwe winda nakin. Çima ku em Kurd in. Saeta giyan xweş be û em ê deran ku li me guhdarî dikin, em giyan silav û spasiya wan dikin. من Cemile Cemile Mihemed Şêranê me û ez jî dixwazim zewicî me zarê min tune ne. Eger zarê me hebana min jî dixwast vê rê de zarê min şehîd jî biketana û tevlê vana jî ez pir kêfxweş bûm. Bes Xwedê zorî nedane min û ez vê rê jî pir kêfxweş im. Gerîlana va şervanana mewsan dane, çepelê şer dane, îro gîk zarê me ne, gîk ezewa me ne. Em jî binî dayikê wan em pir bi wan dêşin û em pir kêfxweş in bi vê rojê û serokê me jî girti kirine zindiyanan, yanî sebema xwe çi ye? Ma biqasa çira zimanê giyan, dewletê giyan, gî xwedî maf in, çira nî mafê me tune ye? Wana girtin, teslîme Tirkan kirin, geres ewna jî îro serokê me rizgar bikin. Evî ji wan dixwazim. Yanî hepsî, kijan hepsiya bê agahî ye? Yanî hepsî we girt. Hûn çira nêrîn malbata herê bibînê, agahî xwe jê hebe. Yanî kijan dewletê va kara kiriye ji xênca Erdogan? Yanî ti dewletê wanî nekiriye, ziyara qut nekirine. Bira agahiyê malbatê jê hebe. Yanî va ne ti hiqûq çi bikin û çi nekin bi me nikanin û em ê pê şopa serokê xwe bin heta nuqtikê xûn di me de hê. Û em rûn malê xwe rûnanin û em tew jî rûnanin û em ê pê serokê xwe bin. Spasiya we dikim. Serok!